Di navbera Rusya û Ukrayna de jî şerê li enyan û êrişên hewayî gur dibin. Kiyevê pînesaziya enerjiyê ya Rusyayê carekirina kiriye hedef. Moskowê jî êrişên xwe yên li ser bajarên Ukrayna didomîne. Di vê naverê de agahî hatin parvekirin ku amadekarî têne kirin hejmareke mezin ya dîlên leşkerî bi hev werin guhertin. Di navbera Rusya û Ukraynayê de êrişên esmanî û pevçûnên li ser êniyan dijwar dibin. Hêzên asmanî yên Ukraynayê îdia kir ku Rusyayê bi şev 362 dronên şer avêtine ser bajarên wan. Li gorî heman daxuyaniyê 134 ji van dronan li asman hatine têkbirin. Ukrayna radigihêne ku li bajarê Çernihî ve sê sivîl û li herêma Kramatorskê jî di êrişên esmanî de 11 sivîl birîndar bûne. Laliyê din daxuyaniyên ji Rusyayê jî nîşan didin ku Ukraynayê êrişî xaka wan kiriye. Parêzgarê herêma Lipetskê Igor Artamonov ragihand ku dronek li ser xaniyekî ketiye û di vê rûdanê de mêrek û zarokekî 14 salî mirine. Her wiha hat ragihandin ku dronên Ukraynayê depoyekê mezin a fîrmaya Wildberry ya li herêma Tambovê hedef girtine û şewat derketiye. Derbarê wendahiyên li ser êniyê de Kiyevê îdayeke mezin parvekir. Artêşa Ukraynayê daxuyand ku wan di nava 24 saatên dawî de 1450 leşkerên Rûs bêbandor kirine. Hat ragihandin ku pevçûnên herî giran li ser xeta Pokrovsk û Kostyantnîvkayê berdewam dikin. Laliyê dîplomasiyê di polîtikaya Macaristanê de guhertinekê baldar qewimî. Serokwezîr Peter Magyar Rusya wekî metirsî pênase kir û êrişa li dijî Ukraynayê şermezar kir. Budapeştê ragihand ku ew piştgiriya yekpareyî ya axa Ukraynayê dikin. Her wiha li gorî ajansa TASSê, Rusya û Ukrayna amadekariyê dikin ku hejmareke pir a leşkerên dîl hatine girtin, bi hev biguherînin. Di vê naberê de serokê Ukraynayê Volodymyr Zelenskî nîşana herî bilind a dewletê da Elon Musk. Ev gav di demekê krîtîk tê avêtin. Kiev destûra Starlinkê dixwaze da ku dronên